Temaşevanên hêja duhî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ragihand ku li gel Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî rêkeftin encam dane li ser budçeya sala 2021 an ya di navbeyna Bexda û Hewlêrê de jî Viyan Sebrî Seroka Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê li Parlamentoya Iraqê mêvanê min li stûdyoyê bi xêrhatî Viyan Xan. Zor spas. Destpêkê de giringiya vê rêkeftinê ji bo Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê li Bexdayê ji bo Iraqê tê çi watê? Silav û rêz. Bêşik teban ev rêkeftine rê rêkeftineka zor giring e, zor em bêjin werçerxaneka yanî zora giring e elaqeta de, elaqeta navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Îttîhadî. Teban ev e bi rastewxwe berêz rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzdar Mesrûr Barzanî îtîsaleka kirî mubaşir li gel Serokê Hikûmeta Hikûmeta Îttîhadî berêz Mustafa Kazimî wirdekarî li ser babetê muwazenê. Çunku em zanîn heta di etnayê muwazenê de û heta roja teswîtê yanî rêzdar Kak Mesrûr her teban yanî em bêjin wirde wirde han feqere feqere daimen mutabaa muwazenê dikir. Ev ev tenê bo partî niye, bo hemî xelkê Kurdistanê ye, bo hikûmetê ye, bo taban musteheqatê me ne. Wa musteheqatê me ji taban yanî me gelek cara jî behsê hindê kirî. Ev e şeş heyve heta nû ke hikûmeta îttîhadî pare nedabûne me. Musteheqatê me mefrûz e bi etherekê rec'î bît. Yanî heyva êk û du, sê û çar û pênc û ev e em şeş îş. Belê ji xwe Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî destnîşan kir ku ji meha yekê ve ev budçe dê were bicîanîn. Her wiha dixwazim bizanibim ev rêkeftin birêz Viyan Sebrî tê wê wateyê ku peywendiyên Hewlêr û Bexdayê ber bi arasteyekî baştir ve diçin, pozîtîftir ve diçin? Bêşik teban ev fetre fetreke zehmet bî. Fetrek bî yanî em bêjin heta pêşî pesendkirdina muwazenê û ev roj new'a coreke em bêjin îrca'a thîqa di navbera her du hikûmeta û îltîzamat jî îltîzamatê di hawbeş û eveş meselan ew ew îtîfaqa nû ke eva cihî berêz rêzdar Kak Mesrûr wextê li Twittera xwe de nivîsî yanî eve em bêjin rêkeftina hawbeş e îltîzameke hawbeş e her du rex bi îltîzamatê di xwe û gerandina wê metmanê ye di navbera her du hikûmeta û bi rastî ji me musteheqatê di heyîn. Yanî me parê me ye û parê hikûmetê ye, parê xelkê Kurdistanê ye û dîf yanî muwazenê teban madda deh ya heye û madda 11. Madda 11 tekamil hindek wirdekarî tê de hene. Ew wirdekarî ji hikûmeta herêmê li vê fetra çûyî yanî pabenda xwe diyar kiriye û diyarî ji bo xîlalî vê fetra teqrîben ew hefteyek bû ji dîwanê reqaba malî ya Hikûmeta Îttîhadî hat bûne Herêma Kurdistanê û pêş wê ji teban wefdê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çûbû Bexda. Hindek wirdekarî hebûn. Ew wirdekarî gehiş bûne em bêjîn binbestek. Bes berêz Mesrûr Barzanî ew îttîsale em bêjîn ew ew hemî yanî zal bû li ser wan hemî astenga û elhemdulillah îttîfaqeka başî jî ya çêbûyî. Niha tê gotin ku bi vê rêkeftinê wekî ku Deriyê astengiyên ku di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de hene tê vekirin. Ji bo çareseriya pirsgirekên din jî dikarê bibe wekî kilîdekê. Tu çawa dibîne? Ez teban ekîd yanî ew îltîzama her du hikûmeta û ew rêkeftine bîte egerê hindê ku em şên rêkeftinê dixwe ne bi tenê bû biwarê muwazenê û biwarê musteheqatê dibe meselen biwarê dîkeş. Wa diyar e yanî gelek cara hikûmeta Herêma Kurdistanê heşt roja damezrand. Sê melef hebîn yê giring. Melefê muwazenê û meaşatêt muwezefêt Herêma Kurdistanê. Teban muwezef ne bi tenê yanî ez behsê karmenda nakim. Hemî hemî multez hemî multezîmatet mesela xelkê pêşmerge ye, rîaya îctîmaî ye. Yanî ev hemî babet e. Wa babetê duyê ew ê zor giring belefê neftê ye. و melefê sêyêş melefê madde 140 e. Felber hindê ew yanî ev ev roke ew rêkeftine ez dîtina min zor ya giring e, zor îcabî ye. Ser mustewayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, ser mustewayê Herêma Kurdistanê و bi rastî ji gerê te ve her bû rêzdar Mesrûr Barzanî ke wekî min gotî her wextê roja êkê muwazene wextê hatiye di parlemanî de û heta a ev roke heta dihîş kamilî yanî em bêjîn dest destê wî yê vî mewzûî de. Her di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim birêz Viyan Sebrî. Belê. Hewlên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got ev rêkeftin bi cih bibe. Yanî wan hewlan hûn bi xwe çawa temaşe dikin ku hewlên rêzdar Mesrûr Barzanî bûne binemaye ku ev rêkeftin ber bi encamekê ve biçe. Van hewlên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo çareseriya pirsgirêkan hûn çawa dibînin? Yanî we diyar e hiş roja êkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatine Bexda. و her roja damezrandina wê hatine Bexda و diviyan meselen em bêjin cora elaqetê bête guherîn. Elaqeka gel hikûmeta îttîhadî elaqeka em bêjin ser esasê masalih muştereke ye و ser esasê distûr e و ser esasê musteheqat e. Fe ez bînim bi dîtina min yanî rolê wî zor diyar e wazih e ji hema dihî meselen ew em bêjin xoşbextane meselen çunku xelkeke bes şeş heyv e muwazene nehat bî rastî binbestek bû. Evro yanî destxweşî lê dikein, spasîn spasiya wî jî dikein û spasiya hikûmeta herêma hikûmeta îttîhadî jî dikein berêz Mistefa Kazimî ke ew jî wekî dibêjin amade bû ku ev rêkeftine fe'len bête cêbecêkirin و hewleka zortirî ekîd diyar e yanî hikûmeta herêma Kurdistanê li çaksaziyê meselen ev çendîn roj e bînîn çend meşrû yê tête vekirin meselen li hemî Bê ferq û cawazî li herî hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê, li hemî deverên Herêma Kurdistanê ew e diyar e şîn destê Berêz Mesûr Barzanî mezin e li vê hikûmetê de û înşallah her berdewam bît bo xelkek yanî îstîfade lê bikin û bo em bêjîn rojeka geştir û ayindeka ronaktir. Belê spas bo te rêzdar Viyan Sebrî Seroka Fraksiyona PDK li Parlamentoya Iraqê ku tu mêvan a. Zor spas. Gelek memnûn.